Ewrên reş û tarî li asîmanê Kurdistana Sûrî de dibarin û vê carê ne ewrên baraneka buharê ne û her wiha ne ewrê hovîtiya DAIŞ'ê ne. Lê belê ewrên jehr û şûnmayê kîmyawiyê şewateyên bitrolê ne ku bi awayekî destpêkî ev bitrol tê çêkirin û di pey xwe re hezarê nexweşiya dihêle. Rengê karkerên van şewatan ha rengê paşeroja xelkên deverê piştî çendî sala tîne ber çav. Gor kesên taybetmend di vî warî de dibêjin, bandora evan şewata gelekî xirab e. Em dikarin bijin sê parçe û sê qûynaxa de, di qûynaxa nêzîk de û ya dûvretir û ya dûr de. Di alê qûynaxa nêzîk de di merhela pêşî de tesîratê wêna yê mubaşereten xuya dikin yanî wek nexweşiyê hesasiyê, tehessusiyê, sing çi yê singê bin û çi heta tehessusatê cildî cem xelkê wê gelekî li wan menatiqa peyda dibin û aniha xuya dikin û hene yanî. Piştî salekî heta sê sala di qûnaxa navbêna yê nîzîk û dûr de salek heta sê salî nexweşînê dî hene wê peyda bibin. Bêhtir ew nexweşî yê ser zaroka yê ser zaroka hê di malzarokê de ser jinê hê bi himle bin ser wana gelekî wê nexweşiyê di vê fitra navînî de wê xuya bikin, de wê xuya bikin piştî pênc salan. Piştî pênc salan nexweşiyê gelek yê xeterê xuya bikin wek penceşêra, wek seretanata çi seretanetê xwînê bin çi seretanetê dî jî bin yê pişê de xaseten di huncure de ev seretanat penceşêr piştî pênc salan wê xuya bikin di mentiqa me de bilesas şekilekî zêde hene. Netîca va şewatê neftê wana va hereqata wê gelekî gelekî zêdetir. Ewre yanî eva hinekî Tekîd nexweşîkî gelekî tînê ser milet û ser kesayetî temamî jî di menteqê de. Tesîra wê jî dixweyê li ser zaroka û li ser malbata temamî jî. Hêviya me ku çareserîk ji vê re were dayîn hedekî jê re hedek jê re were dayîn wextekî zû. Ji ber yanî gere wextê merov siba dirabê wê dûdîmayê nêm nerê nefesa min teng e, bêhna min teng e bi taybet ev nexweşiya hesasî bi were heyîn. Ez jî belkî yek ji wa bim yên hesasî bi were heyî. Ji ber welê yanî mirov tesîra wê xweyayî ye yanî li Ev cew du dîman e û em nikarin ji xwe bileyzin û em em nikarin derkevin, em nikarin sûkê û em dixwazin ev dinya yanî ev du dûman xilas be û herê. Her wiha welatî hê niha zehmetiya dikêşin. Ta zarok nikarin bi zarokiya xweşa bin di va seqayên gemar de. Parastina jîngehê erkek niştîmanî ye û bikaranîna palogehên betrolê bi vî rengî lehîstokeke bi tenduristî û jiyana xelkên deverê. Lê tu aliyên peywendîdar jî diyar e tune ne gazind li wa were kirin. Û tenê danheva pera merem û hêvî ye û tenduristî û saxlemî û jiyan di ber bêhn û genîbûna dûyê palogehên betrolê de û danheva pera de xwe dikuje. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.